Leyska futbolê yek ji leystikên ku hatiye girêdan bi xortan ve. Lê li Kampa Domîz tîmek hat damezrandin bi alîkariya Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Dîmoqrat Kurdistanî Rojava. Bo leyska futbolê endamê wê tîmê keçên Rojavayê Kurdistanê ne û akinciyên Kampa Domîz in. Em ji weke Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Dîmoqrat Kurdistan Rojava îro em ferîqê Kurd Qedem ferîqê tîmê keçika me çêkiriye. Em dixwazin û her kes zanibê û ferq û cidayî di neqeba kur û keça de nîne û gotî li cîhanê hemû jî xuyaye û keçê xwe daye xuyakirin û di gelek ciha de ser ketiye û înşallah ev tişteke nû bê û em dixwazin gotî di nav hevalê me hemû de belav bê. Rahênarê vê tîmê daxwaz dike ku binemalên van keçan û keçên dî alîkar bin bi wan re da karibin tîmekî herî baş ava bikin bo leyska futbolê li nav keçên Rojavayê Kurdistanê li gelek deveran. Bi rastî ez weke muderbê futbolê yê Îttîhad Telebê tîma lawan û keçan bi rastî îro gelekî kêfxweş im ku em amadekariya ferîqekî keça dikin û bi rastî înşallah ew ê bê tiştekî nû û pêşketî û bi serkeftî teban bi alîkariya endamê me yê Îttîhad Telebê jî û bi alîkariya aîlê wa jî. Leyîstikvanên vê tîmê li gor nerîna wan gelek girîngiyek bo keçên Rojava werê kirin ji ber gelek daxwazên wan nayê cîbicîkirin. Rastî çêkirina ferîqa keçika gelek baş e ji ber gelek keçika jî. Meselen gelek daxwazê keçika hene li Rojavayê Kurdistanê bes ji wer pêk nayê. Ku meselen dehm nîne û tiştekî dî jî nîne rastî niha em ez bi navê Êkêtiya Lawên Kurdên Rojava ji te dixilim û teban ev jî destpêka provayê me ye. Tîmeka futbolê ji keçên Rojavayê Kurdistanê yên li Kampa Domîz tê damezrandin li ser destê Yekîtiya Xwendovan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava û li gor nerîna we wê vê tîmê bêhtir feretir bikin da bi şêweyekî ku karibin hemû keç beşdar bin di vê lêstikê de. Ji nava Kampa Domîz, Cemîl Osê, Ark.